Tabii em hinek wisa bi heyecan in jî. Ji ber roja dehemîn a berxwedanê de em cî digirin. Tabii di pêvajoyekî di vê rengî de wek şoreşgerên li vê demê barê demê re bûna bersiv û rengê pêvajoyê dayîna guhertinê de ev tabî erkekî me her daîme hem ji bona xwe hem ji bo axa xwe ji bo gelê xwe biparêzin her daîmî çeperê şerê pêş da ber xwe didin. Îro niha roja dehemîn a berxwedanê ye. Ji bo ya ji heya tiştê ku destê me tê em xi teknîkê re nexin hedef û em bikaribin bi rêbazên cuda bersivên çeteyên hovê dagirker bidin. Tabî em berxwedaniya hemî hevalan silav dikin. Ez bibêjim rihekî pir mezin vê derê tê meşandin. Û ji bona ku em vê dagirkeriyê re nehêlin, bêmafiya ku li ser gelê me, li ser axa me dibin meşandinê, ji bo ku em karibin êrîşê wan bişkênin, em heya dayê ji bo em tola rêhevalê xwe rabikin, em bibin bersivekî pir xurt û dagirkera li ser axa xwe biqewitînin, heyanî dawiyê de jî em bi israr û bi biryar in ku di vê de de ber xwe bidin û pêş de biçin. Û bi wî awayî em şer bikin û ber xwe didin jî. Tabî di vê derê de heyecan, moralên hevalan hêzekî pir cuda jî dide avakirinê. Hem bi hemî heval bi hevdu re, hem ji bo xwe biparêzin, hem ji bo ku karibin bibin bersiv bi taktîkên cuda cuda. Ji xwe me gotibû di şerê tunela de rêbazên gelek zengîn em dixwazin di vê derê de ber xwe bidin û derbe dijmin bidin. Ji bo dilê dijmin rehet nebe em ê heya dayê xwe beramberî teknîka dijmin biparêzin, em ê bi taktîkê xinî afirînerî bikaribin derbe dijmin bidin. Em baweriya me bi serkeftinê heye ku em ê bi vê şêwazê ser bixînin, em ê çateyên hov ê dagirkeriya Tirkiyê li ser axa xwe ew biqewitînin. Tabî ev bi salan e ji xwe tê zanîn dîrokê heya niha di gelek bêmafiya ku li ser me didin meşandê wek hebûn ku me qebûl nakin. Em ê bi berxwedaniya xwe, bi îradeya xwe, bi şerê xwe, bi hêza xwe, bi fikrê xwe em ê hebûna xwe li vê derê de bidin îspatkirinê û her kesekî re ku em hene û em dikarin şer bikin û şer ser bixînin. Tabî îdaya me serkeftinê pir mezin e, bi wê avê jî em hemî hevalan re serkeftinê dixwazin.